Zozan Xelîl, Hevseroka Saziya Avê ya Kantona Firatê li gel me hazir e. Zozan dema te xweş be, yanî em dixwazin wê yekê ji we pirsin hewldanên we hûn çi dibêjin ji bo van hewldanên xwe û êrîşên dewleta Tirkiyê li ser gundê Şêxler û ev pirsgirêka han berdewam e heta niha. Roj baş, silav û rêz ji bo we hemû kesê ku li meh guhdar dikin. Silav û rêz. Ji xwe berî mehekê 26 mehê sisiyan me berê xwe da mihetê mê Şêxler ji bo amadê amadekarî me ku em careke dinê wê mihetê tehîl bikin, ava bikin ji bo bajarê Kobanê ku careke dinê av bigihêjê kê. Lê ew kesên hane ku karmendê hane ku bi me re çûyî ji xwe ez jî yek jî di nav wan de bin ji bo ku em careke dinê wê mihetê ava bikin. Lê em rastî êrîşên dewletê Tirk rasterast hatin. Ji xwe li wê derê miheta a serekê ye ku bajarê Kobanê bi temamî xezî dike û pênce gund ji çemî Furatê de heya digê bajarê Kobanê li ser wê mihetê ye. Û her wekî dinê em bê nêzî 200,000 însan fayde ji wê mihetê dibînê. Lê ku dema ku em çûn ku ji bo mihetê de bixebitin ku careke dinê ku wê mihetê ava bikin ji bo bajarê Kobanê lê em bi rasterast hatin hedefgirtinê lê me careke dinê berê xwe da bajarê Kobanê em neçar man. Belê Zozan. Piştî wê bi yanzdeh mehî çaran me careke dinê hewldanê me ku careke dinê em herin ruxmî xeterî wê Lê me careke dinê ben berî xwe da yekê ji bo avakirinê, lê careke dinê em rasterast hatine hedefgirtinê, careke dinê em neçar man. Di encama wê tobaranê de zirar qet giha tîmên we? Çênekir, em vegeriyan. Zozan heger tu dengê min dibîst ez dixwazim wê yekê ji te nas bikim. Piştî ku we berê xwe da stasyonê ku hûn serrast bikin, zirar ji van tobaran û êrîşên dewleta Tirkiyê giha tîmên we? Na ti zirara em bê ew tune bû, cesedî tune bû. Lê wekî dinê ew tirsa kire em bê dilê endaman nexistin ku careke dinê em wê ava bikin. Yanî ji xwe armanca dewleta Tirk bêlî ye, naxwazin ew miheta sereke ku ew qasa însan fayde jê bibînê careke dinê bi riya hevalan em bê ku kesê hane li wê derê kar bike ew na hatine hedefgirtinê ji bo ku careke dinê nê avakirinê. Ji xwe ew kesê hane li wê derê bû jî yanî piştî cara duyemîn jî ew karmendê hane ji bo ew yanî metirsiyek belkî cara yekê bîtir avîtin lê cara dudiyan jî Yanî derdorê xistin, derdorê xistin ji bo ku çê nekin jî. Tişta wanî em hatine em hedefgirtinê yanî. Belê Zozan niha plansaziya we çi ye? 2022 jî sê endam me carek. Belê plansaziya we niha çi ye? Ji ber ku niha te got gelek gund li ser vê stasyona avê nin. Di van gunda de xelk henin bêtirî Wek te got hejmareke gelek mezin ji xelkê di va gunda de dijîn û av tiştekî sereke ye. Plansaziya we di demê bê de çi ye? Belkî dengê te ez zor xew nakim. Belê Zozan yanî plansaziyê wê di dema bê de ji bona kê sererastkirina vê pirsgirêkê ji holê rakirina vê pirsgirêkê çi ye? Ji ber ku ev stasyona avê Avê dide gelek kesa, gelek gunda, di van gunda de insan henin, av tiştekî sereke ye. Plansaziya we di dema bê de çi ye? Niha berî em bê bajarê Kobanê nêzikî çar meh ne bê av e, bê av jiyan dike ye jî. Çima pirsgirêk çi ye? Lê tiştê hanî em bê me çare ji vî miletî re dî bi rê em bê bîran bû. Me bi şebekê avê de girî dabû jî lê ew ti ew faydeyê nade yanî kemiyeke em bê hindik xelkê fayde jê didin yanî em bê karin bi sedî pênce av digihîşte milet jî ew jî dervayî wê jî piranî milet av nagihîştîkî jî ji xwe pêşiya me werzê em bê havînê jî belkî ew bîrana jî niha jî di halî hanê ku av namînê jî xwe ji pêşiya me astengî jî çêbûne yanî hinek bîre me Av tê de nemane. Ji xwe hîsa li werzê zivistanê jî baran belkî gelekî kêm bû jî ew mexzûnî hanî avê tune bû ku ew qasa bîr hene û pêşiya me em di zehmetiyeke mezin re jî derbas bine. Lê em neçar mane em niha berî xwe bidine Şêxler ji bo ku pêşiya me werza havînê ye ku em careke dinê jî wê istasyonê xwe ava bikin. Lê dewleta Tirk nêhîlîne ku em careke dinê wê sazê ava bikin bi riya êrîşên xwe. Yanî gelek meşrûeyê me jî belkî hatine sekinandinê ji xwe li me ser ekranên giştî me belkî nirxand jî me got mihetê me girê ebrê jî me soz dane em bê ew gundê wê hêlê hîsal proja me hîsal nêzî 22 gundan wê av bigihêjê kê li kêlekê wê ew proja jî eynî şêxler e ew jî niha ew projê me sekiniye jî proja me yê Cibil Ferecê. Ew jî eynî şêxler e. Yanî kesî hane ku ew projeyê careke dinê ava bikin. Ew projeyê me bi giştî hatine sekinandinê di ji bo ew êrîşê dewletê Tirk. Ew projeyê Girê Ebrê nêzikî pênce gund projeyê me 2025 an de pênce gund sûdê jê bigire lê ew proje bi giştî hatiye sekinandinê ji ber ku miheta xwe yê esasî jî ew jî li ser Çemê Furatê wekî şêxle her wekî dinê mihetê me zor mixarê ew jî niha hazir e lê ji bo êrîşên dewletê Tirk û kesî henî herî li wî derê ku wê mihetê vêxine lê careke dinê jî kesî darê wî derê jî rastî rast êrîşê dewletê Tirk jî tê kirinê jî ew tirsiyê neylinê ku ew endamê hane li ser wê mihetê careke dinê wê mihetê vêxinê li kêlekê wê em bê meşrûeyê me Cibil Ferecê eynî şêxler e careke dinê em nikanin ew jî nêzî yanzdeh gundan li wê di xizmetê milet keve ew projeyê me 2025 24 ew jî hate sekinandinê lê ew projeyê me hane em bêjin bi giştî li ser çemî Furatê bi giştî hatine sekinandinê ew gundî hane pê de werine girêdanê jî ew ji bo av bigihê wê derê jî niha ew temamî hatine sekinandinê jî ji bo êrîşê dewletê Tirk. Yanî ji xwe armanca dewleta Tirk bêlî ye. Demê ku ji xwe zanê jî yanî miheteke sereke dikeve xizmetê vî miletî ye ji bo ku kesê hane herine li wê derê ku çê bikin ew jî medenî ne ne kesê yek jê ez bûm jî û karmendê li cem me saziya avê bû ji bo ku em çê bikin lê rastî rast em hatine êrîşgirtinê yanî em medenî bûn ku em çê bikin lê em hatine hedan lê yanî ji xwe armanca dewleta Tirk bêlî ye ji bo ku milet em bê gelê vê derê neçar bêlînê bê av bêlînê careke din ê qirkirinê di riya milet neçar bimînê bi vê derê av em ji xwe dibê jiyan e lê hema av tune bê jiyan jî nîne. Ji bo vî hawî ew bi rê va êrîşanan naxwazin careke din ê em wê mihetê û her wekî din ê mihetê din ê zor mixare, girê ebrê ye, Cibil Ferec ev va mihetana bi giştî em careke din ê ava bikin û ji bo avê bigihîne milet ew bi vî rêbazî êrîş dike naxwaze em careke din ê wê estasyonê ava bikin. Belê, tu dixwazî di dawiyê de li ser ekrana ronahî qet tiştekî bêjî ji bona kê sererastkirina avê li ser van gundan weke bangekê ji bona kê Netewên Yekbûyî yan jî saziyên mirovî yên cîhanî? Jixwe banga me wek saziya avê ku ew êrîşê dewletê Tirk li wê hêlê Çemê Furatê werine rawestandinê em jî ku kesî hane ku li wê derê ji bo wê mihetê ava bike bi rehetî kar û xebatê xwe li wê derê bimeşîne. Em bang li munezemê ê ku behsê hiqûqil însan dikin Kesê ku dengê me digihê cîhanê bi giştî ku êrîşê dewletê Tirk werine sekinandinê ku ew saziya avê mihetê sereke ji bo dikevê xizmetê vî gelî em careke dinê herin çê bikin ku pêşiya me havîne werzê havînê lê em di rastî pirsgirêkê gelekî mezin bibine ku ew estasyona careke dinê nê çêkirinê lê wê milet neçar bimîne ji ber ku av nîne jiyan jî nîne lê ji xwe hedefa dewleta Tirk vê ye lê em jî dixwazin ku êrîşê bi riya qenata we ew êrîşên dewletê Tirk werine sekinandinê em jî ku kesê hane ji bo ku li wê derê wê em bê mihetê careke dinê em tehîl bikin ava bikin werê sekinandinê ku kes li wê derê kar bike ji bo wê istasyonê careke dinê em avê ava bikin ku av jî bigihejê milet. Belê Zozan ji xwe em jî wek televîzyon wek ragihandin bi riya nûçeganê xwe heta ji me bê. Bûyerên ku li wê de biqewimin em belge dikin û ji cîhanê re radigihînin. Zozan Xelîl hevseroka Saziya Avê ya Kantona Firatê gelekî spas ji bo van nirxandinên te û tevlîbûna te ji bo bernameyê me.